Ez Saediya Naîf im, Sîbayê. Teqrîba sê sal e min xane Sohrê bûn. Min li wê derê xeyatî dikir. Ji par meha neh dem hatîne Sîbayê. Ez li vir xeyatiyê dikim. Ez ewel xeyat hatîme Sîbayê. Nuha haliyan xeyateke di Sîbayê de nîne xêncî min. Şixulê xwe dikin. Şixulê me mala Xwedê ava gelekî qenc e. Xwedê em çûne dewra û Bê dewre jî ez li mal cêl tayê û kim ham wisa cêlkiş xwe re dirwan ê zaroka wan. Heta nekî dest helimî em çûne dewra jî şû hekî zil ber destê xeyatekê jî dişixulîm û ez dû re hatim makîneke xwe kirî û ez dirwana xwe dikim. Gaznê xelkê xelk tê cawê ê wisa bi dilê wan nîne. Divên hemû şiklê cawan bînin û weke demê me nîne. Heke demê me kirin em ê hemû şiklê caw înin, em ê tişta lê zîde kin. Niha hinekê ên cawê ê kudirî ez bijime te wê înin wê bijin filan tevsalê bi dirû kêrî wê tevsalê nayê. Lazim her yek Zanibê çi tevsal kêr tê çi kêr nayê. Vîzon ne hemû tevsala kêr tê. Herîr wisa, şe'rî wisa her yekê û bi tevsalekê tê te dir wan. Û vica tên bijin ev kêrî vê tevsalê tê ya na. Haka kêr bê ez dibijim a haka kêr nayê ez dibijim na kêr nayê. Filan ca wî dî ji xwe re bînin ez ê wê tevsalê ji we re dirûm. Niha haliyan havîn e, dinya germ e. Kudrî û keşmîl ji hemû bîtir tê teva me û tevsalê di mal in niha. Niha minasibe we û dikê min tevsalên mal em bîtir dirûn. A kerasa lî derketinê mesela heçî cawê xwe zîdanî binê cawê çilo bê lî derkeve bes hinek şeirî hey berzirave. Heke cawî zîde jî bê here û kêm derdikevî. Kudirî dikeve yek de. Vê ca wextê ka anîne ba min ez berî heke ez bifesilînim ez cakê dişom hinekî jî kêm dibê û ez zîdetir jî ke niha mesel min dirwazê fireh dirûm ya zî dirîj dirûm ez ê hesabê wê yekê kim ez ê bijim daha ke şoştin jî Kurt nebe û teng nebe. Xwedê roj hemû ne weke yek. Roja sê çar têne ba min. Roja yek nayê hema wisa. Tiştê xwe carna ji xanê dikirin, carna sinûnê dikirin. Weke ka îmkaniya me heba em diçin me yê biçûya ji Mûsil baniya. Tiştê Mûsil erzantir e. Û îmkaniya me nîne em çin em ê dibêjin hema yekemê li kiriyê din em ê çin din ev caw ji xwe re. Li minasiba de ev cawê ê moxeliya ê dîtiriyê evê ê kerasê kurdiya û kerasû zebûna çêdikin hinek kerasû êleka çêdikin ew li ba kêfê mînê binê kêfa wan Kê tev salê re bê em wê jê re çêdikin. Ez bi tenê kar dikim niha yekî dî nîne li ber destê min bişixulîm û îmkaniya min jî nîne ez yekê li ber destê xwe bişixulînim. Heke îmkaniya min hebe ji min jî re qenc bû yek li ber destê min bişixulî ji wan jî re qenc bû. Ez bi tenê dişixulim û xeyatî gelekî bi zehmet e ji yekê bi tenê re. Derdê min e heke îmkaniya min hebe min yek baniya ber destê xwe û niha makîne jî wisa nîne ewa makîneyeke û heke yek hat nikarê bi dirwêjî ya makîneyeke dî ez bînim û gelek heyne bijîn em tev salê nizanin Em dirwanê zanin bi ciheke mekîne hebe min yeka dî baniye ve qo û ka imkaniya me hebe. Xwedê aile cî me ve heye û zarok in pa dihûr in heta em wan bi cî dikin jî saet heft em radibin û fervîna dikin hûn têne ser şixulê xwe heta saet duwanze. Saet duanze min çîna mal heta çar û çar tîne ser şixulê xwe dîsa heta îvarî. Niha qet kerasekî xwe aniye ba min, min ji te re dûr wa fetrekê tu çûyî, tu hatî te yekî dî tesaleke dî anî eba min, min ji te re dûr wa ez ê ne her du kerase li qiyasekê çêkim. Haya hinek nêv qutgirî haya hinek dijdaş kamil ew nabne qiyasek. Lazim e dîsa her ez qiyasê te bigirim û ji te re çêkim. Herî zîre niha dibêjin germ e û lastîkî bi zehmet e bi hebilkî dirûn. Dibêjin hebilka merdivê me zeyîrî nûka merdivê em ê fireh kin ew bîtir têne dirûn. Êd weka êd welatiya heyne ev ê dibêjin şêxanî ê bûçik heyne ew bûçikekî dî heye ewî rast e ew modêl heye. Niha gelek modêl ji Ji wan derketîne. Ev êd weke êd pîrejina heyne. Û mesela pa bîtir ev êd weke êd pîrejina bijin wan çêkine cilkê rêzîtiya heyne.